Lê temaşevan hêjayekê ji pirsgirêkên sereke yên cotkaran ew bû demê ku berhemên tat sax nebû ev berheme telef bû ji nav çi ji ber ku berrade nebûn. Niha hejmarekê gelekî berradan taybetî li sinûrê parêzgeha Duhikê hatîne çêkirin. Eger mirov çite Duhikê dê bînît ser cadê taniş cadan berdewam berrad hene hatine çêkirin di vê dawiyê ji bo parastina berhemê cotkaran. Berhal sebaretê rewşa çandiniyê bi giştî Ehmed Cemîl Rêveberê Giştî yê Çandinê li Duhikê digel me ye. Kak Ehmed dema te baş be. Ji bîra min e gelê cara me bi xwe jî bernameyên meydanî kirine. Çawa cotkaran tematên xwe firê dan, şitî firê dan, îdir xeyar firê dan ji ber ku li bazarê sax nebûne. Lê vê gavê ber û vajî ye. Berhemê xumalî xwasteke cidî ye ser gelek caran di dest nakeve. Kehata rewş çawa ye ya çandinê niha gelo? Dembaş, Bi rastî te bi xwe gotî kakekar yanî ev kabîna nehê an ev çar salê çûyî ez bêjim ev diyarda havêtina berûbûmî nemaye anku bihayê wê ta radekî baş e. Hemî hewl me dayne wekî Hikûmeta Herêma Kurdistanê, siyaseta Encûmenî Wezîran ew e ku kertê taybet em bînîne di nav sekterê çandinê de û peydakirina bazarê ya biye ku dibêjin Pêngava êkê an ku ewlewiyet bû me ku em cêbecê bikin. Peydakirina bazarî teb'en êk rê kir peydakirina bazarê ew e tu tişêyî wî berûbûmî êk car neyînîye di nav bazarê de an ku helgirî bi rêka gûgehên sar. Ev gûgehên sar teb'en dihûk êkem e nûke li ser astê Herêma Kurdistanê û Iraqê ji bo helgirtina berûbûmî. Em ê pê ve bi rêkê zanistî ku serperiştî li ser bikin û ev ê tecruba pitatê ewa ku nûke em tê de me serkeftineka baş heyînay, em temîm kein ser berûbûmê dîşê çandinê wekî tirî, wekî sêvê, wekî hinare, wekî pîvaze. Her wekî cenabê te zanîtin ev zistana çûyî pîvaz teqrîben 2500 heta 3000 bû. Bes ew bû em eke bişêyîn nûke ev pîvaza nûke me heyî nûke ez pêdê ez saet pêncê li Elwa bûyim. Ev pîvaza me heye nûke di rub'ekê çîtim 300 a. Eke em şêyîn vê pîvazê welî bikin ku bi helgirîn bû du heyvê dî teqrîben heta 1500 a 1000 dînara dê çîtin. Ejo em hemî em ê wî karî dikin bi rastî me terkîz an ku fokus me ya ser xistiye ser bazarkirina berobûmî û înana kertê taybet bo vê sekterî û heta radekî gelekî baş kabîna nehê teb'en serkeftî serkeftî îna heye yanî serkeftî. Belê, tu zanî jî kî kak Ehmed heta serokê hikûmetê bi xwe jî hewlên cidî dane. Lê ji bo vê pirsê yanî zêdetir giringîdan bi kertê çandinê, kiştokaliyê heta vekirina devera pîşesazî ya Duhokê, saxkirina van berheman û dirûstkirina bazarê cîhanê bo van berheman. Tu zanî jî Duhokê a dewlemend e, komeke berhemên nawazeyên kiştokalî. Tiriyê Duhokê hingî vînî çayên Duhokê ser astî cîhanê beriya çend salan li Parîs yekem bû. Sêvên berwariya bo nimûne gelek berhemên din heta genimî deşta Dubanê heye û deşta Eva ya Şêxan û ya Akrê û ya Berderaş heye. Kewata di vî çarçovî de gel û hewlên me çi ne ku pêtir geşe pê bidin? Zanî em nûke pê ve nexşekê berhemînanê danîn an ku mesheka xisûbî dê hête kirin. Ev nexşe dê terkîzê ser dever devera keyn. Yanî her deverekê dê palpiştiya wan cûtiyara keyn ew ku cûrekê berûbûmî lê bête çandin da ku Serêxistinê tê de bînîtin an ku serkeftinê tê de bînîtin û û perey pê bidet û welê biket şêwekê zanistî teamilê digel wî berobûmî biket û heko min gotiye cenabê te înana sekterê taybet an înana kertê taybet bo sekterê çandinê bi rastî pêş êxistineka geleka zûr êxistiye di bawerê çandinê de. Duhok bi xwe heb xwe jîngeha Duhokê jîngeheka guncaye bo çandina hemû berûbimê çandinê, çê di kêlgehî bin, çi fêqî bît, çi xedrawat bîtin. Em hewl deyn teb'en cenabê Serokê Hikûmetê ew nasandina û berûbûmê çandinê yê Herêma Kurdistanê bo derve bo pêngaveka here giring û wel kertê taybet îş kir ku bên nûke em ê serindê kar dikin ku Pakêcîn ka vî bero bû mey çunke bi xwe par marketîng bi xwe zanist e yanî vê tu bi şêwekê zanistî sere deriyê gel bikey pakêcînga wê ye ferza wê ye û vê tu werê bikey dîf wan standartê tu wan dewleta da tu bi virê bikey da ku wê meqbûl bît û bête wergirtin. Belê û saxkirina vî berhemî di nav xwe de weke te gotî kertê taybet rolekê baş heye. Bo nimûne beriya çendekê li Bamerdnê behsek hebû ku kargeheke Saxkirina berûbûmê deverê bête vekirin, bo nimûne şerbet li wêrê bihête dirûstkirin ev şerbete bo bazaran bihête şandin. Kewate di vî çarçovî de gelo planên we çawa ne? Ku kargeha vekin, ev kargehe bikaribe bi pîşesazîkirina berhemên çandinê li wan deveran, her deverekê li gor taybetmendiya wê bêguman. Ew kargeh teb'en ya li Mangêşkê, bes bo zanîn, ya li Mangêşkê hatiye danan, amîrî jî hatine înayn. Yê yê li hêviya ewan şareza ku bên wa amîran girê den û bikevîte karî. Dîsa me me'meleka dî ya me'cîna tematê li Sêmêlê hatiye danan û keftiye karî, nûke têst ya şûl diket. Me'meleka dî hera mezin ya kompanya eva li menteqa devera Berdereş ya Fîngera hatiye danan. Bi rastî hêdî hêdî Yanî sekterê çandinê ev xwe ew weberhênerê kar diket sekterê çandinê de taybet e. Yanî vê dikê bênfireh bî çunke çandin wekî çû barê dîdinî ye. Pîçeka bênfirehê divê tu profeşnelî di karî de hebîtin. Hêdî hêdî nûke meztirîn projeyê golka nûke li Sêmêlê tête danan. Yanî dî bîte brand ew şîrê ew dî întaj ket hemî cûrên şîrî dê şîrî û mastî û heta dîwayê ev ev berobûmê ajalî dihête berhemînan û dî bîte brand. Îco hêdî hêdî ev sektere bi rastî bi siyaseta hikûmetê û siyaseta me bi xwe ew e ku em kertê taybet bi şêwekê hêztir û profesyoneltir bîne kertê candine û ta ta radekî gelekî baş serkeftin me îne. Belê ev pirseke girîng e. Çawatka vekirina xolan ji bo cotkaran. Bo nimûne Berdereş Kak Ehmed li Berdereş carekê bernamekê me hebû. Salane bi dehan milyon dolaran berhemêaniye hêşta bi awê teqlîdî bêguman kişt û kal tête kirin. Eger bo nimûne plana we çi ji bo ku van felahan, van cotkaran dewra bo veken, xola bo veken, bo nimûne endazyarên çandinê hey ewan serperişke van projeyên kişt û kalî bikin. Ev e yanî ji aliyê newî ve ji aliyê ededî ve nabîte eger gelo ku pêtir kişt û kal li deverê pêş kevît? Piyasa hatiye rêxistin kabîna nehê serperiştiyar nûka em serhindê kar dikeyn nûka eva ev ev kogehên sarkirinê ewê cenabê te behs kirîn ewan 126 avêt her êkî serperiştêkê endazyarekê çandinê hebît vekirina xola me digel kolîca çandinê hemahengiyeka baş heye û me vekirîne xol hemî hemî projê çandinê nûke pêtiviye li dî piyasa 20 vêt serperiştiyarekê çandinê hebît yan ku endazyarek vêt hebîtin. Dîsa dê bêjime ve kertê taybet wextê tê te sekterê çandinê de û ev xwe ku bira li ewê digerêt yanî li qazancî digerêtin wextê li qazancî dê çawa înîtin wê qazancî vê bi rêkê zanistî bi kar bînîtin mena wê vê vê pîte bi biwarê vekolînê ji bidetin ew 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 xwe yanî ev xwe dê weke çunke bêt rêja berhemê yek dûnem zêde biketin û û mezaxtiya kêm biket. Yanî nûke ew rêkêt klasîk ewê cenabê te behs kirî nûke ew teqrîben nemayne. Yanî nûke haliyen hemî amîrê tinî baştirîn tof, baştirîn peynê kîmyawî gelek nûke bi xwe cûtyarê fêr bûyî bi xwe axa xwe dibetin yanî tehlîl dike tu bizanî dika dê çi peyniyê baş e û çiyê baş niye baştirîn tof teb'en ev hemî bin serperiştiya me ye û amûjgariya endazyarê me ye. Û ev proje dî evêt ku min gotîn hemî dî fiyasayê kabînaneyê hatiye rêxistin ku hemiya vêt serperiştiyarêt hebin yêt endazyar. Belê birêz Ehmed Cemîl, Rêveberê Giştî yê Çandinê li Duhokê Kak Ehmed gelek spas.